Dumayîkînana proje nîjenkirina çendîn qutabxane di nava senterê bajarê Şêxan û gundên dewrûber li sînûrê perwerda qeza Şêxan ku ji lê dezgeh Xêrxaziyê Barzanî hatine nîjenkirin. Sekterê perwerdeyê kişvan sekterê ya ema ku dezgeh Xêrxaziyê Barzanî me giringiyeka baş pê daye û kar serdikein. Wekî avakirina qutabxana û nûjenkirina qutabxana her dîsan domînkirina pêdivîstiyê xwendinê bo qutabiyan. Xoşbextane ev sala me projeyek ra gandiye û nûjenkirina 200 qutabxane li ser astê Herêma Kurdistanê. Li sînûrê perwerda qeza Şêxan me 4 qutabxane nûjenkirîne ev rûke me karê wam dawî îno yew dihêne radestkirin bo rêveberiya perwerda Şêxan. Hîviya me ew e me şiya bîtin xizmeta texa qutabiyan bikein û hev karê me bibîte paldarek bûye yekê ku astê xwendinê li devera Şêxan bihête berzkirin. Ek ji wanavayên qutabxana li gundê Mixara serbinahiya Tiroj bi şêweyekê fermî hat vekirin, mamosta û xelkê wan gunda spasiya dezgeh Xêrxaziyê Barzanî dikin. Evru kejî ve ku hingzanin, em amadeyn el gundê Mixara ji bo vekirina proje nîjenkirina qutabxana gundê Mixara û sê qutabxanên dîtir sînûrê qeza Şêxan ku hatine nîjenkirin ji lê dezgeha Xêrxaziyê Barzanî ve bêguman ku ev e gaveka serkeftiye bo hindê em bişên baştir xizmeta qutabiyan bikeyin û astê zanist û zanînê pê berzkeyneve çûnke avahî esas e binemaye bo hindê xwendineka baş tê ve bihête xwendin xizmeteka baş pêşkêşî qutabiyan bîtin ve ku hingbînineve ev qutabxane maweyekî dirêj bû hatiye avakirin ji kar ket bû ve ku pêtivî hejî prosa xwendinê û perwerdê nebûye tê ve. Qutabxana gundê me nîjenkir û paqij kir û rekûpêk çêkir bo wan qutabiya û ji nexweşiyê zistanê xilas kirin. Qutabxana me gelek kî mesûlî hebûn. Supas û destxweşî li dezgeh Xêrxaziyê Barzanî dikin ku rabûn nîjenkirina 4 qutabxana li perwerda qeza Şêxan, du li senterê qeza Şêxan, du jî li gundan e. Senterê qeza Şêxan qutabxana sertîb binerat Kuran û sertîb binerat Kiçan û qutabxana pêk vejiyan têkel û li gunda jî qutabxana Mixara û qutabxana dizî. Û ev kara gelekî baş e pê radibîtin û berdewam jî dibîtin dezgeh Xêrxaziyê Barzanî û înşallah de karekê baştir rabît û hêj ihtimala hêşta bû me nîjenkirin bêdinkirin hinde qutabxane dîj. Biryara davsal da qutabxanên hatî nîjenkirin bi şêweyekê fermî dam tê da bêhet kirin ji ber ku karên nîjenkirina wan ji lê dezgeh Xêrxaziyê Barzanî bi dûmayî hatiye. Barzan Silêman, Duok TV, Devera Tiroj.